Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzama ne yasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane suretê A'raf ayet 179. Rabbê alemê çi ji me re dibêje em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê weleqed zera'na Wellahî muheqeq me afirandiye, me xuliqandiye, me çêkiriye li cehenneme ji cehennemê re ji bo ku bibine şewat û ardû êzing. Kesîre minel cinnî wel însî gelek ji cinna û ji însanê kafir yanî gelek ji van cin û îns van kafirê cin û yê îns ku avana îmanê nayênin Allah Teala bi sebeb vê eks û înada wan qelbê wan muhr kiriye. Allah Teala dibê me ev kafirê hano me wan gerandiye, me wan xuliqandiye ji bo şewata agirê cehennemê. Ji xwe ayeteke dinê de Rabbê alemê dibê Fettequn nara letî weqûduhen nasu wel hicaretu uiddet lil kafirîn. Xwe ji wî agirî biparêzin ku şewata wî, ardûya wî, pêketiya wî bi kevira ye û bi însana ye û ji bo wî kafira hatiye amadekirin. Ew kafir wê bine şewata cehennemê. Deydî çima jî Allah Teala evan cin û însana, ev kafirê cin û însî kirine şewata agirê cehennemê? Dibê lehum qulûbun Ji wan re hinek qelb hene ku la yefqehûne bîha, bi wan qelbê xwe fehm nakin. Heqiyê, rastiyê, tişta ku ji Allah Teala û pêxember hatiye fehm nakin. Ve lehum a'yunun, ji wan re çav hene la yubsîrûne bîha, bi wan çava ayetê me nabînin ku ders û îbret ji xwe re jê bistênin, heqîqeta nabînin. Ewan delîl û ayetê li ser ezemet û qudret û yekîtiya Allah Teala bi çavê îbretê nabînin ji xwe re. Welehum azanun ji wan re guh hene lê la yesmeûne biha bi wan guhê xwe hes nakin. Deng naçine wan. Dengê ayeta, dengê heqiyê, dengê weaz û şîreta bi sehkirina ku bê tefekur bikin, bifikirin bi vî miqamî hes nakin. Haydî Allah Teala dibêje, Evan kafirê wilo wekî ku qelbê wan fehm nake, çavê wan nabîne, guhê wan guhê wan hes nake, êna xwe heqê wa cehnimê ye. Heqê vayê wilo cehnimê ye. Evana kel en'amî, ulaîk evana kel en'amî weke dewaran e, weke heywanan e. Di çi de? Pê çawa heywan tu dî tu fehm nakê, nabînê, hes nakê, tu ji gotinekê ji jê re bêjê ma fehm dikê? Na, nizanê te çi gotî, erê zanê dengek hat. Evana weke dewaran e, bel hum adallu ji dewara jî ji heywana jî bêtir riya xwe winda kirine. Lewra heywan Tişta ku jê re menfîet bê, weke çêriyekê, geyayekî, kayekê, şînayikê bibînê, zanê ku feydeya baskî ve diçê, avekê bibînê diçê. Gur bibînê ew pez, neyarê xwe bibînê, tehlûkekê bibînê, zanê ku ev gur neyarê wî ye. Ev çi jê re zerar e, çi jê re feyde ye, ev zanê. Lê avan însanê kafir, Îns û cinê kafir nizanin ka çi ji wa re baş a û çi ji wa re zerar a. Nizanin ku îman, baweriya bi Allah Teala û bi ayetê wî baş e yê wa ji cehenemê xilas bike û kufir yê wa bike cehenemê de vê nizanin. Ê wekî ku fehm nakin êna xwe heqê wa cehenemê ye. Û ulaîke bel hum adal me got evana ji heywana ji bêtir ya xwe winda kirine û ulaîke humul gafilûn ha ev in ê gafil ê ku di xefletê de noq bûne xeniqîne ê ku di xefletê de xwe winda kirine ev in. Lewra gafil in. Rabbê xwe nas nakin. Ayetê wî nabînin, ayetê wî fehm nakin. Deng naçê wa. Dengê ku ji xwe re îbret jê bigirin, bi wî miqamî deng naçê wa. Ne goyanî ji binî yanî guhê wan nîne, çavê wan nîne. Heye lê nabîne. Tê weke mesela ku gotineke ku ne li hesabê yekî bê tê wê gotinê nabê, deng nabê xwe. Weke xwe ker dike jê re. Dibê welîllahîl esmaul husna. Welîllahî ji Allah tenê re ne ne ji ti kesî dî re el esmaul husna navên herî spehî û xweşik yê Allah Teala ne. 99 navê Allah Teala. Fed'ûhu bîha. Bi wan nava dua bikin, gazî Allah Teala bikin. Allah Teala bi van navê xweş bi nav bikin. Navê ku ne layîqê Allah Teala ne, wan nava lê nekin. Wezerû û terk bikin, dev jê berdin, ellezîne wa dev ji wan kesa berdin, ewanê ku yulhîdûne fî esmaîhî ku di navê Allah Teala de wilo xirabûnekê, meylekê dikin, pê dileyîzin, xira dikin, navê Allah Teala xira dikin û wan nava êdî diçin îlahê xwe sixte dikin. Bi navê Allah Teala dileyîzin, wan navê Allah Teala xira dikin, pê dileyîzin û diçin li îlahê xwe dikin. Mesela Lat, navê pûtekî xwe kiribûne Lat. Lat ji ji Allah. Mesela navê Allah xira kirin, pê leyîstandin kirine Lat. Uzza, mesela Ezîz, navê Allah Teala yê Ezîz pê leyîstin kirine navê pûtekî xwe. Menat, ji Mennan, navekî Allah Teala El Mennan, ew ê ku ni'met û qenciya dike, rabû li pûtekî xwe kirin. Haydî vanê ku bi navê Allah Teala xira dikin û dileyîzin, dev ji wanê wilo berdin. Seyuczewne ma kanu ya'melun. Ew ê werne cezakirin di axiretê de cezayê vî emelê ku di dinyayê de kirine ev ya wê werne cezakirin. Anî. Allah Teala dibê dev ji wa berdin. Yanî niha Eleqa xwe bi wan newênin. Herbê bi wan re nekin. Ev ayet beriya ku ayeta cîhadê, ayeta şûr, ayeta herbê were ku dê bi kafira re ê ku zimandirêjahiya dînê we bikin, zimandirêjahiya îslamê bikin, bi wan re herbê bikin. Beriya ku ev ayet were digoya Muhammed niha dev ji wan berdin. Lê êdî piştî heya demekê Allah Teala digoya Muhammed dev ji wan berdin. Ew eziyetê jî li we bikin, zulmê jî li we bikin, heqaretê jî li Îslamê bikin, niha dev ji we berdin. Heta ku ez emrê cîhadê bidim. Got min emir da, êdî hûn ê ê ku şerê we bikin, hûn jî hûn ê şerê wa bikin. Mana hemû dewletê dinyayê jî newno ne, hemû partî jî newno ne. Kîjan dewleta dinyayê qebûl dike ku tu ziman dirêjaya qanûn û anayasa û serok û mezinê wê bike? Ti kes qebûl nake. Wê te sûcê herî giran ê bê tu terorî wê te ceza bikin. Na wela hema tu rexneke piçûçik jî tu serokê wê dewletê tu bikê rexna. Ya mesela tiştek yasax kiriye dibê ma çima yasax e, serbest kiriye dibê ma çima. Hewlo tu rexnekê bikê çima ev tişt hal wê ye? Tu rexne eleştirî kes wilo sivik jî tu bikê bebê wela te li serokê me heqaret kir cezayê herî giran wê bidine te. Û nayêne ku li serokê we rexne û eleştirî û heqaret we nekirin. Dev ji heqareta berde û nayêne rexne ji werê kirin. Lê hûn dibê deka bila min serbest bila me heqaretê li îslamê bikin û bila ji me re eleqa xwe newên bi me re herb newê kirin. Na wela yê ku heqaretê li îslamê bikê pê re herb werê kirin. Wa mimmen xeleqna ji wan kesên ku me wan xuliqandiya ummetun ummeteke wilo heye yehdûna bil heqî avana bi heqiyê hîdayet dikin. Hîdayet bûne riya rast dîtina. Û bi heqiyê we bihî ye'dîlûn. Û bi heqiyê edalet dikin. Ev behsa ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam dike. Yani ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam ummeteke wilo ye go hîdayet bûna a li ser hîdayetê ne xwe bi şerîeta Allah Teala digirin, gotina wa û kirinê wa wek şerîetê ne û dawa însana dikine bal heqiyê ve û bi heqiyê emel dikin û bi heqiyê hukum dikin. Belê. Naxwe hîdayet riya rast bi heqiyê ye. Heqî çi ye? Tişta ku ji cem Allah Teala hatiye. Tiştê ku ji cem Allah Teala hatibe ew heq e. Tişta ku ji cem Allah Teala nehatibe batil e. Divê ku em berê însana bi heqiyê bênin ser hîdayetê. Ev ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam a. Ji xwe Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje wê ji ummeta min her tim taîfekek hebe wê li ser heqiyê bin ê ku li hember wan rabe û muxalefeta wan bike zirarê nadê wan heta ku emrê Allah Teala were wê li ser vî rewşê bin li ser vî halî bin. Û Allah Teala di ayeteke din de dibê Kuntum xeyre ummetin uxricet linnasî Hûn qencê ummeta ne ji nav hemû ummeta di nav hemû ummeta de yê herî qenc ku me we derxistiya ji bo însana hûn in ummeta Muhammed in. Te'murûne bil ma'rûfî hûn emrê bi qenciyê dikin we tenhewne anil munker û hûn men'a însana dikin ji xirabiyê. Lê wellezîne kezzebû biayatîna, awanê ku ayetê me li derewê qulibandine yanî Qur'ana pîroz li virê diqulibênin. Senestedrîcuhum, em ê hindo hindo, piço piço, hêdî hêdî em ê wan bigirin. Em ê wan bine hêlakê min heysu la ye'lemûn, ji cihekî ku nizanin. Yanî Ev kafirê ku ayetê me înkar dikin, ev wilo ji wan re namînê. Erê bi dest xwe na em wan nabine hilakê lê hindo hindo, piço piço, piço piço em ê wan bine hilakê. Ev sal e me dev ji ayetê Allah Teala berdaye, me ço qanûnê kafira laîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya wan anîn, qanûnê Ewropayê me anîne nav xwe, me ayetê Allah Teala me bi şûn xwe biavêtin. Evan partî û serok û mezinê ku pey va partiya diçin, va qanûna qebûl dikin, em jî alîgirî û piştgiriya wa dikin. Bezê Allah Teala dibezê hêdî hêdî ez ê wa bigirim ezab bidime we. Ma ne wilo ye. Ev sal e her carê Allah Teala belayekê, ezabekê, herbekê, kuştinekê, musîbetekê me bi ser me de nayênê. Yanî Tu dewletekê de bê, tu li ber qanûna wê rabê, dewlet wê ji te re qebûl kê? Na. Yanî çendakê çavê xwe bigirê jî dewlet wilo na. Hemû dewlet jî. Mesela niha yekî serê xwe li ber dewletê rakir. Hêdî hêdî wilo guhê wa li ser a, çavê wa lê ya, çavê xwe digirin, ew jî dibê qey heja dewletê ji min nîne. Na, dewlet tê, ew jî însanekî weke tê tu li ber wî radibê, te tê ceza dikê tu bê tu teror î. Ê ew ey dewlet û ey partî ne ey urgutn û ê hûn hemû jî li ber Allah Teala radibin. Ê ne hûn jî bûne terorê Allah Teala. Li hember Allah Teala hûn jî teror in. Êdî Allah Teala nabê terortiyê nabêje. Dibê evana zalim in, kafir in, fasiq in, mucrim in. Ê ku li hember qanûnê min rabe ew zalim e, kafir e. Dibê vanê wila me hindo hindo wa girin. Ji ciyekî ku qet nizanîbûn. We umlî lehum û ez muhletê dima wa. Ez wilo muhletê dima wa, dima wa û xweşî û nîmeta bi ser wa de dişênim ew jî bitir dibin dibê qey em li ser rastiyê ne. Dibê qey em li ser rastiyê ne. Inne keydî metînun pîlana min pîlaneka dijwar e, bi şiddeha. Kes nikare li hember wê rabe. Êdî Allah Teala dibê, Ewelem yetefekkerû, ma qey van kafira nafikirin ji xwe re ku ma bî sahibihî min cinnetin bi hevalê way Muhammed re ti dînîtiyek nîne. Va kafira digo Muhammedî dîn e. Niha jî kafirê niha jî wilo ne. Kî li ser riya pêxembera bê dibê dîn e. Dûvekî navekî pê ve dikin. Êdî Allah Teala dibê me û nafikirin ku bi hevalê we Muhammed re ti dînîtî nîne. În huwe îlla nezîrun mubîn. Ew hişyarvanek e. We ditirsênê ji agirê cehenemê we hişyar dike eşkere. Hişyarkirina wî tirsa wî eşkere ye. Ewelem yenzurû ma qey namêzin ji xwe re fî melekûti semawatî wel erz. Ma van kafira ji xwe re li mulkiyeta asîmana û erdê namêzênin. Ve ma xeleqallahu min şeyin û wan tiştê ku Allah Teala xuliqandina ma ji xwe re li wan namêzênin ku ji xwe re îbret jê bistênin û bikine delîl, delîl ji wan re çêbê li ser qudret û ezemet û yekîtiya Allah Teala û li ser yekîtiya wî. Wa en asa an yekûna û hêvî heye, bila di vêya jî bifikirin ku hêvî heye qed îqterebe eceluhum, ecelê wan nêzîk bûbê. Ma ji xwe re li vêya namêzênin. Wê bimirin bi kafirtî, wê hene cehenemê, ê dena xwe bila bilez îmanê bênin. Êdî Allah Teala dibê Febî eyî hedîsin ba'dehu yu'mînûn. Piştî vê Quranê re, piştî vê gotinê re wê êdî îmanê bi kijan gotinê din bênin. Yanî ku îmanê bi van gotinê me, bi vê Quranê newênin, ew ê naxwe îmanê bi çi dî bênin? Tiştekî dî nayênin. Men yudlilillahu kesê ku Allah Teala wî bê dalaletê, dalalet heq kiriye Allah Teala jî qelbê wî mohr dike wî dibê dalaletê, fela hadiye lehu kes nikarî wî hîdayet bike. Hîdayetvan jê re nînin. Û ve yezerhum wê Allah Teala wa bihêlê wê dev ji wa berdê fî tuxyanihim di nav wê tuxyaniyê û zalimtiya xwe de ya'mehûne wê herin werin bimêne heyrî. Wê di nav wê dalaleta xwe de Wê bimêne heyrî û herin werin heta ku bimirin ser kufra xwe. Neyîdî avan kafira hatin ji pêxember re got hege bira tu pêxember î eka na xwe ji me re bêje qiyamet kengî ya. Wê kengî qiyamet rabê. Êdî Allah Teala got Yes'elûneke anis-saetî Avan kafira tên pirsa qiyametê ji te dikin. Eyyane mursaha, şiyandina wê kengî ye, wê kengî qewimê. Qul îdî ji wan re bêje, Innema ilmuha, ilmê qiyametê, ew ê kengî qiyamet biqewimê, indallah, Rabbî, ilmê wê li cem Rabbê min e. La yucellîha, vê ilmî zahir nake, lî weqtîha, yanî wextê wê Zahir nake. Îlla huwe ji wî pêva ti kes wextê wê nizanê. Sequlet fissemawati wel arzî di asîmana û erdê de giran bûye. Sequlet fissemawati wel arzî yanî giranî ketiye erd û asîmana de. Wê giranî bikeve erd û asîmana de ji ber wê zehmetiya qiyametê. Û la tatîkum û ev qiyamet bi ser we de nayê îlla baxteten wilo bi yek carê bi derbekê de nişka ve ji nişka ve wê qiyamet bi ser we de were. Êdî yeselûneka evana tên ji te dipirsin keenneke hefîyyun enha. Tu dibê qey yanî tu pê zanê hengî ji te tê pirsîn keno tu pê zanê. Na tu pê nizanê kî ya Muhammed me ji te re negotiya. Qul tu bêje înnema ilmuha ancak ilmê qiyametê indallahi li cem Allah Teala ye. Yani tehqîq esî ilmê wê li cem Allah Teala ye. Lê welakinne ekseren nasî pirê însana la ye'lemûne zafê însana nizanin. Belê gelê temaşevan em ê li vê dersa xwe bi dawî bikin. Me di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat ve axiru de'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.